بناوی سرکردایەتیا پارتی دموکراتی کوردستانی سووریا سپاسیا هەر کەسێکی گولڤر ئامادە بی چەند پارتیên siyasî bin çi rêxistiyê sivîl bin encûmena Kurdiya xwecihiya Dêrikê rehçepî û maqûlê deverê welatparêzên gulvir amade rastî îro rojekî xemgîn e li ser me re derbas dibe di bûyerên herî nexweş niha em tê de hazirin yek jî koçkirina hevalê hêja hevalê Hesenê Sofî yek û naskirî bi navê Ebu Ekaş yan Hesenê Sofî bûyera diya nexweş îro termên çar gencên Kurd got penaberî derveyê dinyayê bî ji vî rewşa nexweş ya got miletê me tê re derbas dibe qesta xweşiyê kiribîn lê mixabin termê wa û cenazeyê wa ser me de hatin niha ji me de hat xwastin ku em li sêmal kabin pêşwaziya wa cenaza bikin lê vê bûyera dîtir bûyera hevalê me hêja bavê Ekaş nehêşt ku em herin pêşwaziya wa cenaza bikin bavê Ekaş ji destpêka xurtaniya xwe tevrî rêzê partî bî rojekî ji roja ji xetê derneket û ma ser wê rêbazê û karê xwe berdewam dikir heta wekû hevalê encûmenê gotî duh ez li civata wî bîm ne pêr bi gelekî bi rihekî germ bi rihekî genciyanî pêşwaziya me kir û hat li civata me rûnişt me di gotiyê de mîne li vija got tim binîne ez başim û ez mizgîniyê dima we roja lehdê ez li civata we me li ofîsa Partî Demokratî Kurdistan rastî jî partî bi kesayetkên wekû Hesenê Sofî serbilind e got temenê zêdeyê 90 salî hê di nêv refê partî de kar û xebata xwe dike û berdewam taban hevalên meydî jî wekû bavê Ekaş hê di nêv rêzê partî de ne ji gencên 16 salî heta 90 salî di nêv rêzê partî de kar û xebata xwe dikin ez gelekî ser we dirêj nakim yekî wekû bavê Ekaş xwesaret bî ji partiya wî re xwesaret bî ji encûmenê re xwesaret bî ji malbata xwe re dîsa bi navê serkirdayetiya partî ez sersaxiyê ji encûmena niştimanî Kurdî re dixwazim ez sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim ez sersaxiyê ji hevalê wî rêxistina wî re dixwazim ez sersaxiyê ji partiya wî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya re û hûn ser sera û ser çava hatin û taba xwe lê fiil bikin